Hîlala Zîrî ku bi rengê jinên ciwan, muzîk û rengê kurdwarî li herêmê tê naskirin, ji bo pêşxistina jinên ciwan û fêrkirina wan dibistanek vekiriye. Dibistana Nûwîla ya Xaser di sala 2019 de li bajarê Qamişlo ji aliyê Tevgera Hîlala Zîrî ve bi armanca derxistin û pêşxistina behreyên jinên ciwan hate vekirin. Di dibistanê de çand û kultura kurdwarî ya resen jî tê dayîn. Di dibistanê de jinên ciwan ên temenê wan di navbera 9 û 25 saliyê de pêşwazî dike. Di vê derbarê de rêveber û mamosteya dibistana Nûwîla Roz Hesen behsa armanca avakirina vê dibistanê kir û got, ew jinên ciwan li ser şaristaniya folklora Kurdî perwerde dikin. Dibistana Nûwîla di bin sîwana Hîlala Zêrîn de dibistanek xweser e, tenê zarokên keç hînî hunerê dikin. Ev dibistan jî hemen wê têkevê sala xwe yê şeşemîn gov vebûye. Armanca wê jî ku zarok fêrî hunera Kurdî bibin, hîn daha bêtir hunera xwe yê Kurdî baş nas bikin û parastina hunera xwe yê Kurdî bikin. Ji xwe şagirt ez nikarim bêjim wele hejmarê wan tam tam ev e. Şagirtên dibistana Nûwîla yên fêrî keman û wênexêziyê dibin nêrînên xwe anîn ziman û gotin em gelekî bi pêş ketine û spasiya keda mamosteyên xwe dikin. Li ser kemanê dielimim li Hîlala Zêrîn destê mamosteyê me sax be ji bo ku me gihandin vê astê û ev der keçik tenê li serê fêr dibin û em fêr dibin serê û va em gihane vê astê. Ez tême vir fêrî hunerê dibim, ez dirismênim. Navê me navê dibistana me Kevana Zêrîn e û em li vir em gelekî fêr dibin û bi alîkariya mamosteya jî û her kes yanî her xwendekar fêrî tiştekî dibe. Ê muzîkê hene û ê hunerê hene û ê gelek aletê musîqa jî hene û em li vir em niha li vir fêrî risim dibin, em dirismênin û em gelekî pêşketine yanî bi alîkariya mamosteya me jîn de em gelekî pêşketin, em spasiya wê jî dikin. Jinên ciwan bi çalakiyên xwe yên bi bandor hewl dide ku nêzîkatî û mîrateya şaristaniya Kurdan biparêzin û bigihînin nifşên dehatî.